Pêkhateyên Til Temir teqînên bajarê xwe dinirxînin. Di nava vê hefteyê de sê teqînên bi tirimpêlên pir mezin yên mayînkirî li bajarê Til Temirê pêk hat. Kamîra Dengê Emerîka piştî teqînê serdana bajar kir. Wezîrê Kar û Barê Hundirîn yên Kantona Cezîrê Birêz Ken'an Berekat jî di bajarê Til Temirê bû. Ji bo kamîra me got ew ê hemû hewldanên xwe bikin û ev teqînên tundraw careke din dubare nebin. Çima bajarê Til Temir dîsa em bêjin ji ber bajarekî hemû pêkhatê tê de hene em bêjin cihê oldarî wek mizgeft û kenîse û ewna tê de hene. Dixwestin vî miletê he bitirsênin koçber bibê careke dî. Ama yê me rastî em planê me hene di vî alî de ku em karibin dîsa em jiyanê vegerênin, dîsa em ewlekariyê vegerênin. Di vê dîmenê de hêviya xelkê Til Temir heye ku di bin vê wêranê de hin mirov hîn sax hebin. Lêgerîna kesên ku hîn zindî berdewam dike û hêviyê winda nekirine tevî ku çend roj li ser teqînê derbas bûne. Li aliyê din alavên kar yên giran hewl didin goriyên girtî di encama teqînê te gihatibûn girtin vekin. Di encama va her sî teqînên teror de hejmara sivîlên ku jiyana xwe ji dest dane bêtirî 30 kesî ne û her wiha bi dehan birîndar hene li ser nexweşxaneyên Kantona Cezîrê bi tevahî belakirîne û hîn jî bi dehan windahî hene. Ew dixwazin bes ewlehiya xelkê têk bibin. Ev ewlehiya ne heye û Xwedê ev yani ev çekdarê DAIŞ hatine ev xwekujiya kirine jî xwanê bi hesanî di nav veled re çûn û hatine. Yani heş xwe ciyê nuqte jî dîne, nuqte xweş karim xwe lê bifecirînin jî dîtine te nas kir nav xelkê de yani yek li pêşiya vê navenda tenduristiyê yek jî li hema nêvî bajarê Cada Filistîne yeka dijî li Qubleyê ye ew jî hema ew jî cihê keskayî ye û cihê ew ê cihê zehmetî cihê ezma alemê tê de ye tê çêkirin û bûyer jî li ber çava ye bi Xwedê yanî gelek wêranî çêbûye. Pêkhateyên Til Temirê ji Kurd, Ereb û Asûrî ne. Dibêjin ku terora DAIŞ'ê jiyana hevbeş armanc girtiye. Ev giş karê terorê ye, me kirin armanc xwe re Kurd, Ereb û Aşûrî. Em pêkve bi aştî û aramî dijiyan. Em di ewlehiyê de bûn û hêviya me tê de hebû. Lê me kirin armanc xwe re û mala me xira kirin, Xwedê mala wan xira bike. Li cihê pîroz, cihê tenduristiyê ê ku alîkariyê ji hemû mileta re yanî şehîdê me him doktorê Aşûrî di nexweşxaneyê şehîd ketine, him doktorê Ereb in, him doktorê Kurd in yanî ê wan netew û cem wan tune yê. Hêjaya gotinê ku bajarê Til Temirê berî niha li rastî êrîşeke pir mezin yê DAIŞ'ê hatibû. Li başûrê bajarê Til Temirê DAIŞ'ê bi cî bûbû û li ser dirêjahiya sê mehan şer û pevçûnên pir giran li bajarê Til Temirê derketibû holê. Di encama operasyonên YPG'ê de ew dever hate rizgarkirin û jiyan careke din li vî bajarî dest pê kir. Li gorî hin çavdêran teqînên ku li bajarê Til Temirê bûn wê bi bandor be li ser vegera xelkê li bajarê Til Temirê. Zana Omer, Dengê Emerîka, Til Temir.